هرێما Efrînê bi ax û ava xwe zengîn e. Ji sedî heftê ji xelkê herêmê pala xwe dide ser mûsimên çandiniyê û piştî astangiyên dûrpêçkirinê hemû tiştan diçînin, da ku li benda şînkayî û fekin ji dervetên nemînin. Efrîn dewlemend bi çandiniyê lê diberî ev ezme derbas bê li Sûriyê pir tişt li Efrînê bi şeklekî hindik dihat çandin. Xudra me îtimada xwe gelkî li ser rîf Heleb ew tişt me ra dişandin. Di dema Efrîn ket dûrpêçkirinê rabê xelkê Efrînê dest bi çandiniyê kir. Bixwe dest bi çandiniyê kirin, dûrpêçkirina mantiqê nedihêj tişt derbazî li Efrînê derkeve menatiqin din, herêmên din. Ji xeynî kêmbûna kesin di çandiniyê da kar dikin û pirsgirêkên av û elektrîkê û kêmbûna derman û semad îsal ji ber kêmbûna baranê û bihabûna pêdeviyên çandiniyê cûtkarî giliyên xwe dikin. Mûsim îsal teban e, baran nebû, avê se meydankê heye xet bi megê mûsim rind e, deqel nebûn îsal, gî beş ye, baran nebû, baliqiye, tişt hene, îsal rahat e. Mûsim kok zêde îsal teban e, batoz darê tê hektarê de çol nakevînê. Tiştê balkêş pena berin ji herêma Şehbayê derbasî Efrînê bûne, ezmîna xwe di çandiniyê da bixare anîn. Kurdên Ehresê Til-Eren û Til-Hasilê çandina betata û becanê Sûr derbasî herêmê kirin. Em ji gundî Ehresê hecwîn hatin, li vêrê me şabî Efrîn elimandin, petata em hara ev dikin, em sibeda heta me bişixulin. ما عردي وانا دي رندا ما تشوند رندا برندا امشا سوري جيد غازينن بطاطا ام دشينا حلا ام دشينا شرق يعني رندا ايش عردي وانا رندن هێژای گوتنیە çandin li Efrînê bi awayekî balkêş pêş dikefe û xelkê herêmê pala xwe dide ser ax û milê xwe. Emîne Musto, Dengê Amerîka, Efrîn.